Ber ku tu nekemese hime tu dirust nebe. Me dê dirke sê cûrê tinoko yê bernyos yê teyn. Êk yo poşo ye, yo poşo yo sereke rîborê Omêdiyê do. Ev jê derê wê derketîş Molo Ebdilo Begê. Û weş ku dî me yê îno rîborê Omêdiyê petir mekirîn, me yê zêde kirîn, zêde kirîn nû ke hinoko serekîl rîborê Omêdiyê yo poşo ye. Piştî hingî têt yo dêrê. Yo dêrê jî gelek yo merxûb e û yo xwefirûş e di bozorî de. Me yo dîtir yo melêsîyo he yo zîgeh e teqrîben heyvo deh di gehîten. Hind yo poşo ye ponzdeh yonzdeh heto bîstê yonzdeh şinî wextê hinorkê ye ku em bikeyn wextê hinorkê jî elometê hinorkê diyot bîtin. Çawa diyot bîtin? Belgê wê zed bît. Heku tu çiye ser belgê tu wê tête xorê poxlo te tijî belg bît. Mirov zoyn di wê govê wextê hinorkê ye hotî ku çi kêm û kos di vê hinorkê do nemaye û soxlem e bû rogirtino wê jî heto heyvo sê û çor dê yo rogirtî bît mirov dê xotin. Ev he ji yê wê ye. Ya Xwedaya. Bêz bibim were ê ku ê bîne me hela tu jî bîne. Biroyên min ev he jî cûrekê hinorkê ye, ev hinorke Rîborê Omêdiyê do gelek gelek yo kêm e. Şiklê wê yê ço we rengê wê wekî hink bînin ev xwe hemî yo reş e. Nîveko wê jî yo reş e. Belgê wê jê reş e, dorê wê jê reş e. Ev hinorke yo beniyos e hindî me bo we bîr kirî, bo vêd me, bo pîrên me gotî ev hinorke yo hecê ye. Novê vê Bi vî şêweyî hatiye gotin. Çawa bûye û hecê bo hinek li hecê çê bibîtin. Bes xelkê me yê Omêdiyê yê vî rîborî yê gerîde bû di wê wextî de xelkekî çûye hecê di rêkê ve yê totîne ve ka ev binê hinorkê li kîrê dîtiye îno rîborê Omêdiyê çondî û hindek wê yê bi xwe ve belov kirî nûke ket û mat yê zêde dibin. Weş ku dîtir xelkê me yê Omêdiyê rostî bozirgon bûn û li kowonî bûn Çûne hemî ciheto digeriyon, heko çûne hemî ciheto digeriyon, her cihetekê çi bûnê, cûrekê, fêqî dît bo, yê con bo, yê loyîq bo, ku kesê nebo, do înin vî rîborê me omêdiyê çînin. Ber hendê nûke sîrovê bigire û heto çûye ser sifney. Hemî cûre cûrê ti new'ê ti fêqî meyê ti rîborê omêdiyê do heyn. Û ew cûre cûr jî hemî ew in evêt boştirîn fêqî Rîborê Omêdiyê de û ev rê tiştên me jî hemî xûmolî ne suriştî ne û em rîborî difirûşîn û tiştê me înşallah yê biho ye û yê xelikek jî zonî tin tiştê me ferqo wî û tomo wî gelek ferq e ji cihetê dîtin.